ڕێخستنە دەربێسیە یا پارتی دیموقراتی کوردستانی پێشنگەهەک شێوەکاری هەفبەش لە دارخست بە بەشداریە هێژمارێک ji هونەرمەندên ciwan li bajar divê pêşingehê de şêwekar dikarî bûne rewşa Rojavayê Kurdistanê diriya van tabloyên xwe de bişopînin. Mijarê lewhatê me bêtirî bi rastî li ser civakê me dixwest em tiştêk li cim me ya got li cim millet em diriya van lewhatana em wan bigînin milletê xwe got wek kêf bê xemgînî bê. Nesrîn Fesîh Fettah. Ez pedekesê ez kelkî spasiyan dikim alîkariya me kirin merej merçê kirin mecal dan me ez mewhîba min resim ez zû dirsimînim lewhatiyê min ser her tiştî dişteğilin ser perçê Kurdistanê dişteğilin ser dayikê dişteğilin ser îşeta me yê gund dişteğile. Navê me Ehlam Fawaz Osoy ji bajarê Dirbêsiyê pêşî zê spasiyekê gelekî mezin bidim mekteba pedekesê li Sûriyê govê rê li pêşiya me vekir em vê pêşaniyê pêşî xelkê bikin bi rastî di vê pêşaniyê de pênc lewhê me hebûn her yek ji wan di êşa hundirê xwe ser welatên bêka çi tê çêbû di Şingalê de yek çêkir û li ser hezkirina me Mûzîn û li ser şoreşa Sûrî jî min çêkir ser hezkirina dayikê her mirovek bi şeklekî êşa hundirê xwe derdixe ême em fenan em êşa hundirê xwe bi lewhatê xwe bi elwanê xwe bi teዕbîra xwe bi şekil xas em derdixin. Partî Dîmokratî Kurdistanî Şaxê Dirbêsiyê herdem navenda wê vekirî ji çalakên hunerî lewra şêwekar derfeta xwe dêbînin got hestê xwe derînin diriya van tabloyan. Dara Abdû Ark Dirbêsiyê.